Li kur şehîd ketiye? Li Minbicê ya di 2016 heştê nehê meha heşta 2016 li Minbicê şehîd ket. Di ber cemîê mirovahiyê de şehîd ketin. Nexwe ma xelk dibêje me çi karê we li Minbicê hebû? Karê me li Minbicê hebû ma zarokê me çûn dîfaa welatê xwe kirin û dîfaa cemîê tevayî Sûriya kirin, ne ya xwe tenê kirin. Tu her eyd tê cem wê, tu her cejn tê cem? Erê wele ya dê ez her cejn têm. Ez saet malaya sibê bang dê li mêj dikim û ez têm. Saet sê ve ez li vir im. Erê wele. Te beriyê kiriye? Erê wele kezebê min dişewtin ya dê çilo min bêriyê nekir. Qey ji kezebê zehmetir heye ya dê. Qetek kezeba min e wa di vir de. Erê wele min bêriyê kiriye. Xwedê heqê wan nehêlê, Xwedê xwîna wan vale nebê. Heta nuqta xwîna me hebe em karibin em ê li dîfaa wan kin û em ê li ber xwe din û em ê dawa heqê wan kin. Erê wela her eyd em tên û bi pêncşema tên yanî çi minasebê hebe di dilê me de tim em tên cem wan. Erê wela ma çend sal 12 salî çêbû. Erê wela destpêka ehdasa de bû. Ji bo me hema her tişt in. Em ti carî wan ji bîr nakin. Zarokî hebûn. Zarokî bûn. Dilawkî ne. Biçûk bûn wê demê. Niha mezin bûn. Elhamdulillah mezin bûn. Hevjîna wî ye? Hevjîna wî ye. Rehma Xwedê lê bi serê te sax. Miriya sax şehîd nabin. Hevjînê te ye. Di teqînekê de li bajarê Qamişlo şehîd ket. Erê. Te çilo ev nûçe bihîst? Te çilo nas kir? Zehmet bû. Lê ji mal derket. Saet heşt bû dewam bû. Derket giya cihê xwe teqîn çê. Tiştên gelek in yanî min dixwest wek van roja bi me re bê van eyda bi me re bê bes çû cîkî din çêtir ji vê dekê û gelek tişt heye meriv dixwaz bêjê dilê me de ye.